Heft sal koçberî, xizanî û nexweşî ji para Mehmûd Teqreq kêm nebûye. Mehmûd koçberekî ji Serê Kaniyê ye û niha li Qamişlo dimîne. Berî du salan ew nexweş ket û bi wê nexweşiyê re her du gurçikên wî jî bandor dibin. Niha her du gurçikê wî jî ber bi têkçûnê ve ye. Em hatine Hilêlî, meha xwe 50 dolerî bû. Kiriya şeş meha xwestin, a salekê xwestin. Me got cem me tune. Xwedî xêr a û ji vir û ji vir me hinek deng kir, me guharê jinikê firot, me tişt miştê xwe firotin. Wellal ezîm hetanî me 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 li hêfê malê firotin. Me sifincê malê firotin. Me pere tebiqandin, me pere dan. Nexweş ketim, celda dîmaxiyê min re çêbû, şelelêmînî çêbû. Dexta dîmaxiyê li gurçikeyê min xist. Celta dîmaxiyê serî min de çêbû, neh celta li xetekê lê xistin. Çavekî min va çûye, ez nabînim. Va çava şegal elhamdulillah. A Doktora got mûj bê îlacê, mûj bê tehalîlê, mûj bê ew ê, got xey her di gurçikê te Eliya fêndirê wan mirine. Heta min nagê. Gurçik 30, 35 hezar dolar dikelifê. Di mala wî de heşt kes in. Ji ber ew nikare bixebite, di zarokê wî jî ji neçarî li pêşesaziyê kar dikin. Du zarokê me hene li Sînaa ne, yek emrî wî neh deh sal in. Min şandiye esbûeyê gişkî bi 30 hezarî Sûrî dişixulê. Esbûeyê gişkî. Ê din jî esbûeyê gişî heta roja lehdê etla wî darê dîsa dikanê bi 100 hezarî. Êşa Mehmûd û malbata wî ne ji niha ve ye. Ew berî ji Serê Kaniyê koçber bibin du kezebên xwe li wir bin ax kiriye. Her du zarokên min şehîd ketin. Rê şarê min dixan ji aliyê mala min re dibe. Ez hat biçim binêrim qezîfê hawan şaş kirine û berdane ji tel'a mişrafa Cebhet Nesra bû. Ez hat û gihîştim endir çi binêrim. Yek bî du perçe ye, a cilê hêşin bî du parçe ye. A din jî destî wê di qirkê wê re derket. Û em dixwazin vegerin Serê Kaniyê bi izzet û ikram. Û bê qeda û bê bela û nefs el weqt jî em dixwazin ê di wir de ew jî ew jî eşîr in ew jî însan in ew jî bikerine malê xwe. Daxwaza me qeweta me me re herê, asayîşa me me re herê. Tevî ku mala wî hemû bi erdê re bûye yek, ew li benda vegereke bi ewle ye. Dehê Tebaxê, koma yekemîn a koçberên Serêkaniyê ber bi warê xwe ve çûn. Hîna jî çavê gelek kesan li lîsteya navan e da ku ew jî vegerin warê xwe. Lê di hêviya vegerê de jî ev ne tenê vê daxwazê dikin, divê ewlehî misoger be.